Keçenin üzerine. Keçenin üzerine gir. Em Batmanê ne, em bîşercî ne, bîşerê me ûyeyê me ku ê dernekê 80 heb heye. Em meha pênca, bîstê meha pênca em diçine Mêrdînê, Qiziltepe, Nuseybîn em wîrê dispê dikin û hasadê diçinin. Em tên Batmanê, Diyarbakir, Sêrt bölgesî, Qurtelan, Bismil bölgesî. Em têne li Wadira, li Wadira jî ku em diçinin, em xelas dikin, em têne ala Serhedê. Serhedê, Sîpanê, Xelatê, Wanê, Mûşê, Axrî, Wan, Bîtlîs. Em têne vê bölgê ewil ev Filistan bölgesî çêdibe. Filistan bölgesî deşta Adilcewazê ye. Deşta Adilcewazê heft heşt heb gund vir de ne. Ewil ev de çêdibe. Em têne virê. Vêga li virê em zadê ê Pargatê diçinin. Gundê Pargatê em diçinin. Em ji wan memnûn in. Xwedê ji wan razî be. Va çend sal em diçinin. Însanê virê jî baş in û îsal zad jî baş e. Ka jî pere dike. Çiftçî elhemdullah dikene yanî dibê ka jî ku pere dike tonayî 500î difiroşe. Ji bo wî hewayî elhemdullah em jî memnûn in ew jî memnûn in û baş e elhemdullah Xwedê dewleta me qedîm bike înşallah. Me ji walî re izin xwest, walî jî got kî got gereke ev tepe lambesiyê we hebin ê doner lambe, ê teraktora, ê bîçera, arqa lambe gereke her tiştê wa resmî be, mewcûd be. Me ji temamê ûyeyê xwe re gotiye ê teraktora jî ê bîçera jî teva heye me çêkiriye ê ku tune be em ceza ji wan re çêdikin. Yanî elhemdullah siqintî çênebûye heta îro. Rê jî fire bûne, rê xweş bûne, bûne du bile yol zaf xweş bûne, siqintî çênabe elhemdullah. Navê min Burhan Günay e. Ez Elca ilçe Tarımê de ziraat teknîkerî olarak dixebitim. Karê min e teknîker im. Memleketê me en zaf genim tê çandin. Piştê genimê ciyê avî fasulye, kartol, şeker pancarê em eva tê çandin. Genim genimê me ku roja sala ku şilî hebe mehsûlekî rind hildidin. Ku tin hebe şikeyekî zehmet e cotkarê me zarar tînenê. Îsal rind hat. Îsal genimê me baş e yani. Tabii îsal baran rind hat. Îsal zav rind hat. Îsal Avê me bo zehf bûn. Avê me ku zehf bûn avdana genma genmê mehsûla ku rim hate avdan mehsûl me rind hilda yanî. Cotkarê me îsal baş bû yanî. Durum îsal baş bû.